Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve afdalus salati ve etemmut teslim. Ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İhveti, ehevati, mustemi'i ve müşahidi Radyo Orkiş. Xwehu birayê hêja û delal guhdar û temaşevanê Radya Orkiş Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Teqrîben em karin bi dawî dibe birnameca me yî hêviyên pîroz em bi hev re bûn di vê rojiyê de bû 29 roj em bi hev re ne sohbak rind xweş şahî giş bi taet û îbadet derbas dibû. Ji di rojiyê de tiştê ku me re jê qezenc kir, jê sûde girt, girojî bêtir li ser bingehêd baweriyê, bingehêd mezinî giring li ser disekinî û destnîşan dikir ji me re. Ji wan re dibêjin bi zimanê erebî el-thewabit el-îmaniyye. Yek jê li mêja cemaî, salatul cemae. Yanî mere li mêjê miqate be. Li mêj wek kurmanc dibêjin qewlekî dûdirêj. İnne salate kanet alel mu'minine kitaben mewqûte. Û berdewamiya li mêjê û miqatebûna li mêjê. Hafizû ale's-salawat we's-salatil wusta Hafizû ale's-salawat we's-salatil wusta ve qûmû lillahî qanitîn. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dema destnîşan dike û ji me re dibêje Ela edullukum ala ma yemhu Allahu bihil xetaya ve yerfe'ud derecat Ma ez şanî we bidim tiştê ku gê Xwedê Teala guneha pê dimihîne û derecatê me re, meqamatê me re bilind dike, Qalû bela ya Resûlallah. Ev çi tiştin e vana yek jê îsbâgul wudû'i alel mekarih yanî yek avdoz bike, destmêj bike û li ser wî zehmet be. Yanî keslanê, dixwer nabîne, dinya sar e meselen. İsbâgul wudû'i alel mekarih a di dua ve kesretil xuta ilel mesacid. Pirbûna gava bi alî mizgefta de ewa ya Xwedê Teala pê guneha her gavek yekî datîne xêrekê dinivîsîne û her gavekê bilind dike gunehek jê dire û Xwedê Teala meqamê me re jî bilind dike. Yek ji wan kesê gogê roja qiyametê dema gogê heyv ro dadikeve nêzîk û alem di rewşek xerab de ye, rewşek çetinî zehmet di wê çaxê de hênin hene, nifşin hene di bin sîka Xwedê de ne, erşê Xwedê Teala Ezze we Cel yek ji wan ji wan hefta seb'etun yuzilluhumullahu fî zillihi yewme la zille illa zilluh ve reculun qelbuhu muallaqun bil mescid meta xerace minhu hetta yaude ileyh û yek dilê wî bi ser camiyê ve yê dema ku derdikeve dibê kengî ez ê vekirim. Di rojiyê de ev tişta ya bêlî bû, ev tişta ya xuyanî ye. Me re bi hêvî ye ku her kes ji vî tiştî sûde girtibe û vî tiştî berdewam bike. A din me dî ku milet bi kêfxweşî, bi şahî ku berê xwe didin Quranê û radijin Qurana pîroz û dixwazin xwe têr bikin. Çavê xwe, guhê xwe, destê xwe yanî xwe têrî ştexaliya Xwedê Teala bin axaftina Xwedê gotinî wî ya tîpên wî ya. Iqra'ul Quran. Feinnehu ye'tî şefî'en li sahibihî yewmel qiyame. A didwa lîsanul muslîm zimanê wî timî diliviya û şil bû bê zikrê Xwedê Teala Ezze we Cel û Xwedê gotî dema gotî li mêşkên, rojî bigirin, herin hecê negotî pir bikin. Eqîmus selat. Ellezîne yuqîmûnes selat. Kutibe aleykumus siyam. Dema lê belê dema zikir dibe dibêje Izkurullahe zikren kesîra we sebbihûhu bukreten we asîla. Rojî em eliman dinge em toba xwe nuh bikin. Bi zimanê Efrînî em toba xwe ecer bikin. Ya Rabbî ez min tobeyê ji heçî gunehê min kirî. Xweska min nekirba îdî ez nakim. Ya eyyuhellezîne âmenû tûbû îlellâhi tewbeten nesûha asâ rabbukum en yukeffire ankum seyyiâtikum ve yudkhilkum cennâtin tecrî min tehtihel enhâr. Pêxember aleyhîsselâtu vesselam banga wî, Ya eyyuhennas tûbû, ya eyyuhennas tûbû îlellâhi westexfirûh fe innî estexfirullâhe ve etûbû îleyhî seb'îne merre. Ban dike gelî milet, ey milet, tobe bikin, toba xwe nih bikin, îstixfariya xwe bînin. Ez, ew dibêje ser xwe Pêxember sallallahu aleyh ve sellem, ez di rojê de 70 carî tobe dikim, ez îstixfariya xwe tînim. Pêxemberê got Ğufira lehu ma teqeddeme min zenbihi ve ma teexxer, got Xwedê Teala gunehê wî pêş û paş giş rakirî, giş efû kiriye, ve me'a zalike îstixfariya xwe danî û ela ekûnu ebden şekûra û giş millet pirê wê rojî digirt radibû bi şev, radibû sihûrê, qiyamil leyl, teseherû fe inne fis-sihûrî bereke û lepê xwe li ber Xwedê ber zorî Xwedê dibûn, lepê xwe li ber Xwedê vedikirin û duayê xwe dikirin çi ji dinyê re û çi ji axiretê re. Eva yak ji bo çi? Ji bo ge baweriyê ge neh bike, geş bike di dilê însan de. Ji ber gelî temaşevanê guhdar û temaşevanê Radya Orkêş, ji ber îman jî wek her tiştî, bawerî wek her tiştî kevn dibe. Dem di ser dire û însan xafil bi kevn dire, kevn dibe. Wek Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye, El îmanu El îmanu innel îmane leyexluqu fî cewfi ehedikum kema yexluqu thewb. Dibêje bawerî di dilê we de kevn dibe, bê çilo cilê we, kincê we, çekê we kevn dibin bawerî jî kevn dibe. Çilo em ê Nih bikin ya Resûlallah, Es'elullahe en yuceddidel îmane fî qulûbikum. Ev bi vî rengî hanê dema misilman bi ser ketin, bi vî rengî ha bi ser ketin li wê deşta deşta Hicazê germ gi ti şînkayî tune, kevirê wê birkanê ne hicare sûd. Wa ma'a zalike welat yan yan rojhilat û rojava yan bakir û başûr û xelk gişketin misilmantî û mêr rakirin bi van telîmata bi vê taetê bi vê îbadetê em bi hêvî ne ku gime sûdak Sûde ji xwe re girtibe ji rojiya Remedanê û em bi dû wê de em berdewam bin. Xwedê Teala rojiya we qebûl bike. Înşeallah em bi hev re bin di rojîk tê înşeallah di bernamecek di rojê de ji Radya Orkêş em dibêjin Teqebbelallahu siyamekum we taatikum. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekat.